Gelê guhdarê têja çawa ku me elam kiriye, îro mêvanê para xeberdanê me ye şaîrê kurdî hêja Karlênê Çaçanî. Karlênê bira tu ser çava hatî. Ez zaf razî me wekî we teklîf kirine û îro jî gerek ez bêjim maniya hatina min jî heye. Ew manî van roja li bajarê Yêrêvanê kitêba min çap bû, bi zimanê rûsî çap bû. Helbet ev şêrê min e ku vê kitêbê de çap bûne min nav kiriye Çiyayê min. Ew çiya jî çiyayê Kurdistanê ne, çiyayê welatê min in û ev yeka li vira de gelek efrandinê min e berê ku çap bûne kitêbên min de û hatine tercümekirinê û ji aliyê xwendevana ez texmîn dikim wê rind bê qebûlkirinê êdî rind tê qebûlkirinê jî. Karlênê bira ez gelekî razî me bona evê gotina te feqet eva yeka min dixwast bigota lê te got û gelekî razî me wekî te şuxlê min hêsa kir. Ew temam hemûşk min gerekî bigota. Gudarê têja demek Karlênê bira got wekî îro maniya hatina wî li para xeberdanê me li ber mîkrafonê îdî were eyan bû. Şaîrê Kurd îdî xweyê çendek çend berevokan e. Kerema xwe a wê yekê bêje. Çiqas berevokê te neşir bûne, navê wan jî kerem ke bêje, bira guhdarêk me ye ji welatê dûr û nêzîk haş pê hebin. Belê zaf razî me dereqa wê. Ez ê caba wê pirsê bidim cabeke rind e. Helbet ez teze neafirînim êdî sala 1958 kitêba min Bona zaroka derket navê wê Midanî Amedê Egîd Erê û bi wê kitêba zaroka ya ku sala 1958 çap bû bi wê kitêba ez hatime naskirinê çawa şaîrê zaroka hîmlî û isa jî nav edebiyata me de hesab bûm hîndarekî edebiyata zaroka. Paşî wê yekê pey hevdu Pirtûkên min çap bûn. Him bona mezina him bona zara. Kerema xwe navê wan a bêje. Ez bona zara ez niha bêjim kewa Edlayê bona zaroka min hema xwe bona zaroka çap kir. Tiştekî gelekî wê derê dereqa hînî zarokê me nase zarokê me didime tebiyetê didime Pirsîd cimata me, rabûn rûniştandina cimata me, serhatiyê isanin, şîrê isanin yê ku girêdayî ne emrê cimata me re. Ewa bona zara bû. Paşî wê yekê kitêbê min emanî jî çap bûn, bona mezin me çap bûn, Zerê, Gulbihar, ê te re bêjim Zînê, Wetenê min, dinya min gelek in navê wan wekî ez bêjim gelek gelek in, gelek çap bûn, gelek çap bûn û ji aliyê xwendevana bi hub û hizkirineke mezin ve hatine qebûlkirinê de. Ez te jî gerekî bêjim Moskvayê jî Kitêba min rûsî hate çapkirinê, bi zimanê rûsî hate çapkirinê. Sala 1987 a Moskvayê çap bû. Navê wê Keskesor bû û rûsî jê re dibêjin Raduga. Nerê Keskesor. Ew kes navê wê çima danî Keskesor? Çimkî wê ez dixwazim wekî xwestina min ew bû wekî dinya welatê min bi Keskesorê çar cimeta me dibêje azaya xwe bistîne. Çar cimet dibêje wextê keskesor dertê tu bi hinga re derbas dibî mirazê te diqede. A bona yekê jî bi navê danî û di wê kitêbê ez hatime naskirinê temamiya em bêjin Sovyeta berê de hatime hatime naskirinê. Saet xweş be. Karlênê bira em bêjin wekî ez navbiriyê dibime xeberdana te, xeberdana te şekil dibirim çar cima dibêje. Ez bêjim wekî afirandinê te gelek cara bi radyoyê jî hatine xwendinê. Belê, belê. Û hela zaroka şêrê te afirandinê te bi radyoyê xwendine. Kerem ke. Min dixwast tiştekî mayîn jî zêde kira bigota. Gelek afirandinê min hatine çapkirinê bi zimanê Başka jî bi Azerbaycanî hatine çapkirinê, bi Gurçkî hatine çapkirinê, Almanî hatine çapkirinê û Erebî hatine çapkirinê da. Rojnameyê Ereba da ew çap bûne û ewana rind hatine rind hatine qebûlkirinê da. Paşî Gelek jî rojnama Rêya Teze de. Belê belê rojnama da jî çap bûne. Xêncî rojnama Rêya Teze de rojnameyek issa yê merkezî ye mezin de çap mesele Îzdêste Pravda Aganyok erê Nastraş erê gazetê merkezî ye Moskwa ye merkezî de efrandinê min hatine çap hatine çapkirinê. Û ez gerekî bêjim Paşî wan yeka êdî ez hatime naskirinê ne ku temamiya Sowêta berê lê sa temamiya êdî ça dibêjin nava gelek Rojhilata Nêzîk û dûr de hatime naskirinê û gelekî tiştekî ça dibêjin paydayînî mî be ez isa jî hatime qebûlkirinê van salê van salê paşin van her du sê salê paşin hatime qebûlkirinê çawa izvê Pênklûbê ya ortemiletiyê ya şaîrê ortemiletiyê temaya dinyayê hatine qebûlkirinê çawa uzvê pênklûbê jî hatine qebûlkirinê. Eva jî tiştekî şabûnê ye him bona min him jî bona miletê min. Saet xweş be. Demek em te re saet xebata baş dixwazin qas çimkî te bi ziman qaqas gotin lê çiqas xebat îdî raberî xwendevana kiriye îdî xwendevana re gerekê eyan be. Û issa jî radyo gudarê me re eyan be. Erê rast e. Çimkî tu radyo we gelek cara ez razî bûna xwe didime radyo we te. Çimkî radyo we timê jî efrandinê min wiha dide û dide dide naskirinê û rind rind jî tê qebûl rind jî tê qebûlkirinê. Hem min dixwest ra tiştekî mayîn jî zêde kira. Xêncî efrandinê min e bedewetiyê issa ji gelek Xebatê min ilmê çap bûne, kitêbê min pirtûkê min ilmê çap bûne, reqema kîjana digihîje weke hin meqalêt ilmiyê û kitêb digihîje weke sed hebî. Saet xweş be. Me îro guhdarê hêja rê pê re dîtibû wekî Karlênê Çaçanî raberî guhdarê we bikin çawa şaîr. Dêmek Karlênê Çaçanî wisa jî xebatêt ilmiyê nivîsîne û xwe xwe jî ilmdar e. Em sihet qewatê te re dixwazin bira. Çaw ku dibêjin wekî açixiyê te di dereca efrandariyê de diha zêde zêde bin. Zaf razî me. Demek radyo gudarê me hêja çaw ku dest pê bûna hevpeyvîna me de we bihîst efrandina şaîrê kurdî Çaçanî berevoka wî ye axiriyê wekî we bihîst bi zimanê rûsî derketiye tê navkirinê çiyayêt min. Lewakî sane werine min we re tevayî Kilamekê, stranekê ya çiyayê me bibihên paşê hevpeyvîna xwe bidomînin. Aqlê dêwê pişkon bû, koza berxa li rex bû, Hewla hespê wan dûr bû, Fêzda me xelê fêz bû. Bigras bê. Belê guhdarê hêja we kilama çiyayê me bihîst kîjan pêşkêşî evê xeberdanê bû. Bo vê yekê em kerem kin Karlênê bira. Kerema xwe niha fikra çawa te got evê berevokê bêje efrandinê wê Neşir bûne dereqa çi danin kerema xwe guhdarê me re bêje paşê em ê efrandinekê herkê wedê me hebe yekê yanê du da em ê pêşkêşî guhdariya radyo guhdarêvanê me bikin. Belê efrandinê min yeva min temam ji berevokê xwe yê berê yê bijare top kirine û tewaqe kiriye ji wekî tercüme kin. Û min daye tercüme daye tercümekirinê Rûsî tercüme kirine. Ez gerekî bêjim hîmlî dereqa emr danin, dereqa roja îroyîn dane, dereqa şerkariya cimeta me dane, dereq dereqa dereqa sidqê qenc, bendê qenc, dereqa rastiyê dane, dereqa edlayiyê dane, dereqa biratiyê dane û dereqa tifaqê dane. Saet xweş be. Çiqas ez zanim wekî çawa ku berevokê de min xwend ez pê hesiyam wekî yekî xweyîtî neşirkirina evê berevokê kiriye kerema xwe dereqa wê yekê de guhdarê me re bêje. Belê. Roja îro çimkî Ermenistan dergê teng dane. Dergê çetin dane. Rûyê hesara ji aliyê du dewletê cînar Adirbêcanê û Tirkiyeyê roja îro ekonomîka Ermenistanê nava tengaviyê de ne û kitêb çawa ku pirtûkê ermenî, rûsî yanê kitêbê başqe başqe wisa jî yê me neşir nabin û kerema xwe tu dereqa xweytî lê kirê evê. Çawa ku em dibêjin sponsorê xweyîtî lêkirê ev ê berevokê de guhdarê me re bêje. Guhdarvanê me yê şîrin, guhdarvanê min ê ezîz. Ez razîbûna xwe didime Enverê Ferzende. Enverê Ferzende bineliyê Hebekendî bû nehya Masîsê. Ya Ermenistanê. Ya Ermenistanê belê. Niha ew ewî paşî xilaskirina mekteba Hebekendê diçe eskeriyê û ji eskeriyê jî diçe Moskvayê, Moskvayê hîn dibe xwendexana bilinda hîn dibe xwendexanê bilinda diha rast çend xwendexanê bilinda hîn. Ev ê kitêbê dikarin dest xin Yêrevanê difiroşin ser soqaqa Xanciyan 92. Saet xweş be. Guhdarê hêja warê xeberdana me Serhevda tê dema xatirê we me re binivîsin û têlêfon bikin.